Ragihandin xwedîka xelkê te nasîn ji bo berçavkirin kêm û kasî û arîşeyan yên girêdayî rewşa welatiyan ve û di qunaxa nûke de hinde kanal bo mebestên siyasî herwesa aydolojiyên cuda de kar diken ji bo perdepûşa wan kêşe û qeyranên niha li herêmê heyn. Wekû Yeketî Kurdistan dibêjin li goreyî aydolojî û siyaseta xwe Yekîtî Niştimanî Kurdistan parteka demokrasî ye û xwedan boçûnên cuda heye serayî hebûna nakokiyan lê herdem kêşe û qeyran çareser kirîne. Sî evroke ez bînim lê mixabin gelek kenal hene evroke cake ewlewî prosa azadiyê û demokrasiyetê û jiyana xelkî evroke ehtî çend bo bo babetê lawekî yan yê canîb ku eveke bi rastîş ez her lêre de kenalên gora yanî daxwazê ji hemû ragandine yanî hemû Kurdistanê dikem evroke ne heptinê mekilêt Êkêtî Nîştimanî Kurdistan ewlewiyatê diwa bin belkum evroke meşakilêt jiyana xelkî, wisa demokrasî, wisa azadî, perleman, hikûmet, evroke evel ewlewiyatê dikarê wa bin. ڕاگەیاندن بە ناوی پرۆفیشناڵ و بە ناوی کەنالی بێلایەن ئامارێکی زۆر سەرسەختەی یەکێتی نیشتمانی کوردستانیان دا بۆ ئەو ئەو کێشە و گرورانە ڕیشەیەی لە هەرێمی کوردستان هەیە پەرپۆش بکەن و خەڵک بەو کێشانە مژول بکەن. بەداخەوە دووبارە بەداخەوە هیوارین ئەو کەناڵانە هەست بە بەرپرسیارەتی مێژووی کورد بکەن، هەر بەرپرسیاری بکەن. یەکێتی نیشتمانی کوردستان زۆر لەو شتانە گەورەترە، یەکێتی کوردستان هێزێکە نەک هێزی لایەنێکە و هێزێک هێزی هەموو گەل و هێزی هەموو جەماوەری. یەکێتی نیشتمانی کوردستان لە ڕۆژگارە سەرسەختەکان لە هەرێمی کوردستان هەرێمی کوردستانی پاراست. ڕاگەهاندنە خۆش بنە کوکاوە دیارە کو ئەو قناتێت عەرەبیت بێژن دێت ئێراقێنە یانی قنات نۆکەریێنە ئەو وەک پاڵە تر پارە دەتێ ئەو پتر وەکی بێژن بلیلێ بوو دان و دیف پارە خۆ و بەرژەوەندیاوی بکارتینن. کوردستانێ ژی داخەیە کو چەند کەناڵەکیت هەین ئەڤە ساڵەتینە سەر گیانێ کوردستانێ و کا چ تشتە بەرژەوەندیا گەلێ کوردستانێ دایە تنێت بەرژەوەندیا خودانێت وان دا و بەرژەوەندیا وان کەسا دایە یێت پارە بوت مەزێخن تنێ بانگی بو بو گازی و بو هەور و بو داخوازا وان دکەن. Zanîn ku niha Herêma Kurdistanê ketiye li ber jimareka qeyrana û têkirin li jiyana welatiyan kiriye. Lewra welatî ber zanin ku dezgehên ragihandinê zêdetir giringiyê bi kêşe û qeyrana bi hez bikin. Beyar Medî, Badînan Sat, Duhok. Evro Wezareta Darayî û Aborîya Hikûmeta Herêma Kurdistanê xişteyekê nû ya dabeşkirina mûçeyê ragihand. Li dî fexiştê Wezareta Darayî û Aborî roja pêncşembê rêkeftî 8 9 2016 mûçeyê Wezareta.